Bera zimanê Arta FM bi kurdiya petî be an her kes jê fêm bike. Şînda Biro ev rapirsîn li ser vê yekê ji we re hazir kiriye. Gotî ê kurdî jî û ê erebî jî. Bes ê kurdî em dixwazin bi zimanê me ya Amûdê bi yanî zimanekî em jê fêm bikin yanî. Ema gava kurdiya yanî kurdiya behb ji qewla ereba ve em gelkî jê fêm nakin yanî. Hîn em negiyan wê mistewa û em ji kurdiya beh fêm bikin. Û bi zimanê Amûdê bi xweştir e yanî. Û di em li her du guhdar dikin û qismê kurdî bila fedil çêtir bijî û qismê kurdî me dixwest bi zimanê me yê Amûdê bi leno gelek ji me ji vî zimanê kurdî ê fusha em bi rastî hebkî jê fêm nakin. Xwedê ez dibînim gelekî xweş e xasan gi bi lehca me ino şolê Amûdê ye. Ne lehca kurdî gi hîn gelek xortê me ew keçê me ê biçûk hîn bi vî zimanî gelkî fêrî zimanê xwe nebûne. Bi rastî ez bînim gi ewel şî fetra kuro gi şe'bî bibîn wê xweştir bi nefsa gotinê me nî ehlê Amûdê gi em bêtir ji hev fêm bikin. Şerê gava em lê em lê guhdar dibin em dihesin ino fe'len veya tişkî ji Amûdê ye. Tişkî ser me tiştê me derdixe êşa me dide xuyanîkirin. Wallah Kurdiya a Amûdkî xweştir e. Bes a a din a fisha gava çê ew jî baş e. Bes yanî milet gelkî carna jê tiştegalî nenî mere nizan. A a şixulê vê deke Amûdê wan mere bêtir jê fêm dikin. Wallah ga fisha bê wê bêtir ziman li pêş dikeve û yek bêtir wê bielime. Yani gaga Amûdkî be em berê giş zimanê hevdû zanin û adî ye. Xwedî ez gişî ema ku hebe ez guhdarî dikim bes bêtir li beşê kurdî û bi rastî yanî zimanê we zimanê xelkê Amûdê wek em diştexilin yanî gotinê erebî gelek nav hene bes ev wilo çêtir e ji bo ku xelk tê bigihên yanî hûn çi dixwazin xelk bêtir fêm bikin û ber Kurmancî bela nebûyî xweş û kurmanciya paqij em gelek jê wê jê fêm nakin bes carê gotinin carê gotinin kurdî hûn têxin şûna ê erebî carê hêdî hêdî hûn ê musahemê bikin bi telîma zimanê kurdî jî em vê dewrê jî em ji we dixwazin bi rastî em dixwazin ku ziman dewrekê hûn tê dibilîzin gotinin carê hema gotinin gotinek ji vir yek ji vir carê bi kar bînin hêdî hêdî ji bo alem hûn jî wan pêş xînin û saeta we xweş îzaha gelkî baş e û em kêfxweş in pê em dixwazin hîn pêş kevin. Em dixwazin bi a kurdînê quh bi yanî ji bo yanî her gi muellimîn ser a Amûdkî lê giş erebî tê de bseraha. Em dixwazin a quh bi ji bo bêtir yanî eno bielimin zûtir dielimin. Yanî ana em li televîzyonê mesela bi kurdî dinerin em bêtir her miştegalîk neh dibînin em ji xwe re tercîmînin ji bo em nas bikin bê yanî bê mena wê çi em bêtir dielimin. Bes em bielimin ser a xwe nî berê hew xelas mêwlo.